Pisporê erdhejê yê Holandî Frank Hoogerbeets careke din derket û pêşbiniyên xwe di derbarê erdhejeke din de kirin. Hûn dizanin her daxuyaniyeke wî dibû mijareke navdewletî. Hoogerbeets dibêje di navbera 17 heta 23 vê mehê de îhtîmala erdhejeke bihêz heye. Li gorî gotina wî stêrk di navbera 17 û 18 vê mehê de li hev ji hev nêzik dibin û di 22 23 vê mehê de jî wê erdhejeke mezin û wêranker çêbibin. Lê negot wê ew erdhej li ku derê çêbibe. Frank Hoogerbeets pêşbiniyên xwe ji liv û tevgera stêrkan werdigire û pêşbiniyên wî hinek caran rast derdikevin û hinek caran jî bi cî nayên lê Navendên zanistî baweriyê bi gotin û pêşbiniyên wî zêde nayînin. Ahmed Ahmed endezyarê jeolojî ji Almanya ji bajarê Braunschweig li gel min e. Kak Ahmed bi xêr hatî. Tê bîra min dema ku tu li Sûriyê bûyî tu yek ji xwendevanên zanîngehê yê yekem bûyî min tu kiribûyî mîvanê xwe li Şamê bûne. Erê rast e. Tu yekem derketibû li ser Zanîngeha Şamê. Erê rast e. Sebebê sebebê sereke yên erdhejê çi ne kak Ehmed? Mamoste berî ez dest pê bikim dengê min lo baş e ne? Baş e gelekî baş e. Berî ez dest pê bikim ino sebeba esasî ji hudûsê zelazil a mamoste berê berî tekwîna erdê yanî wexta destpêka erd çêbû qarat gelekî tune bû ew hemî qarak tenê bû Jê digot qare diban jî ya û muhîtek te oqyanûsek hebû ji muhîta û bîhara me ser bû jê oqyanûsê Tîtis. Aka ew gorî em li ser vîdeo dibînin esbabê reîsî ew teherat el heml el herarî ev agirê du bi erdê timî dextek mustemir timî mustemir e bes ev dext zemenekî jeolojî gelekî dirêj e lazimî yanî teqrîba 300 400 milyon sal teqrîben û himî zêde yanî tu mecalekî muheded jêr tune ev esbabê ev teyarê ê zêde dibe. Dihêle cime di dexteyê, dextek jê dibe dexte tebeqî, cime dibe stratigrafîk pressure û rock pressure. Xuta ev dexta a netîca tewellud dibe, tewellud dibe, tewellud dibe ma murûr zemen. Xuta ev dexta zêde dibe ji dexta tehemul û temasuk es-suxûr. Yanî zilzal wek hadisekî anî nişka yanî bi şeklekî muface ev ev tebeqat nî erd dûrî hev dir û tê şkenandin û ev li ba erdê derdikeve em jê dibe el-magma ew sewa el-musahira a ku xuta di berakîna derdikeve û di wekî din derdikeve. Ji ev mesela nuqta ku zelazil ê bi hemî bêtir li menatiqê Tirkiyê û di Sûriyê de û Iraqê û di Îranê wan çê dibe. Mamoste Delal Mamoste Delal sebeba herî esasî dewleta Tirkiyê ew jê dibe Sefîha el Anadoliyê ew girêdayî bi gelekî fewaliqî dora wê. Yanî anka wek em gorî temaşe dikin ser vîdeo ev her du sefîhe nêzîkê wilo hevdû dibin taya destpêka tê nêzîkî hev yek dişkê û yek radibe. Ev emeliya jêr dibe subduction ev emeliya tuedî li hudûs selasil cebeliyê ende nuqta tesadum sefah tektoniye. Çi dihêle ev ev tesadum çê bibe kek Ehmed? Sebeb çi ye? Mamoste wek em dibînin destpêka wê xuta ev li ba erdê teyarat nî hene jê bi teyarat li heml el herarî. Ev ev teyarat nî daîmen mustemir di li ba erdê. Yanî heya vî zemanî cerka dinya çê bû heya vî zemanî ev teyarat nî mustemir in. Ev teyarat ta diwelidi diwelidi yanî dextekê cim xwe çê dike anka wek em bê binarin dîsanê va dîsa derket. Ev teyarat nî awilo anka destpêka wê anka çê bibe ji li ba erdê întîlaq dibe bi tîcah el qişa el erdiyê. Ev teyarat nî ma mirûr zemen dextekî diwelidîn dextek gelekî mezin. Yanî dextekî heya anka miqdarekî mueyen jê nedîtine. Baş e tiştekî din kak Ehmed. Mirov dikare pêşwext bizanibe ku wê zilzal çêbibe yan na? Mamoste Delal anaka em teamilê bi tiştekî dikin di bin erdê de em ne em dibînin û ne yanî em nikar teamilê bikin mecalekî xamid e. Ji ber vî hewî mecalê xamid yanî di nahiya ilm me yanî tiştekî esasî serê 100% tune. Îhtîmalat in. Wek em nas dikin Sefîha Anadol a Tirkî muhatib Sefîha a Erebî Sefîha Orasî Sefîha Efrîqî yanî sê sefîhe anka wek xarîtakê ji derkev sê sefîhe te'dêl vê sefîhê dikin. Yani ev menatiqa muhtemel daimen daimen ma murur zemen inu timî belkî zelazil çêbibin û îhtîmalat in bes inu tişkî esasî inu di filan wextê heya filan tarîxê derkevin tiştekî mueked tune. Aha baş e mesela avakirina sedan bendavan li ser nehr çemê Furat yan jî kolandina bîrên petrolê mesela û zanî gelek sed li ser yan jî bendav li ser çemê Furat hatine avakirin ji aliyê Tirkiyê ve. Bîrên petrolê dibin sebeb ku li mintîqeyê me, herêmên me hem çi li Rojavayê Kurdistanê çi jî li Bakurê Kurdistanê li ser wî sînorî erdhej çêbibe? Temam mamosta. Na ev tişt betaten tune yanî. Yani tu bê muqarene bike sedê mesela Tirkî ser çemê Furatê çê dike mamoste. Yani ew sedekî çûçik e tu muqarene bike meselen noqtayek yani ji behrekê mesela ev muhîtanê mezin ev okyanûsê ev bîharane yani ev sedena tiştekî nakin. بعدين الطبقة القشرية آ سطح الأرض يعني تقريبا امتدادها 50 كيلومتر يعني ev sed تأثيرا wî carêr tune. Belkî yani gorî nerîna me yani ev sed belkî wek xuta bunya wî hendesî xweşik çênekiribin ma belkî zilzaleke xuta çêbû ev Ev sedda ku bişkê yanî dibo qumbilek me î muweqet yanî belkî bajarê û gundevarê dora wê belkî bi ber xwe bes ino ti emeliya wê û ser vê hidûsê zil tiştekî muweketine û bîrê bitrolê jî mamostê delal di menatiqê me yê Rojavayê Kurdistanê ya çi Rimêlan wan yanî gelek bîr hene me kolandine yanî nebûyî sebebek esasî me tiştekî ilmî mueqed yanî mueked serê sedî sed ino ev bîrana ku alîkariyê zilzal bikçê biv tine li eno dixta zilzal goxta çê bi mamoste Dixtek hael yanî eqel hed edna yanî dibê yanî minîmum dibê 700 heya 1000 barî yanî ev dixtek hael kes nikar istiwab bike. Xuta çê dibive hedesekî anî kes nikar bê wella ino filan tarîxê filan mehê û xuta tiştekî besît vê dera heyê belkî me emeliyet el-muraqebe dewriye ino di menatiqnî muhtemel meselen ino çê bibe ecîzenî hedîs jê lazim be bes me'am istimrarî ti zemen nabe wella rojek û du ro lazim be me'mrûr sinîn yanî muraqebe bikin Leno jeolojiya erdê, tebîa wê a topografî her salê teqrîben du santîma heya sê santîma tê guhertin. Yanî haka li cimel Behr el Meyit her salê piştî dîrasetnê giyan her salê du santîma heya sê santîma fire fire dibe. Baş e tiştekî din, kîjan cihê Kurdistanê bêhtir erdhej yanî amade ye ku erdhej lê çêbibe? Xetera erdhejê lê heye. Aha mamoste. Destpêkê mamoste li sefîha me got zilzal esbabê wê ew wek ev sefîhanê ku anka li hev diqelibin. Dibînim. Ev silsîle Cîbal Toros ê di orta navbêna Tirkiye û Sûriyê de û digê Iraqê dibi Cîbal Zagros. Ew nîtaqê tesedum jê dibêje yanî di sefîhe li hev ketinin. Yanî di vê dera bîma ino hereke mustemir heye anaka. Ev hereke van teyara da bi tîcahê şemal el xerbî Ji van sefîhana. Yanî goxta zilzal çê bibe ku quwetek mesela bêtir be hesebî tebîa jeolojî çi ewamilî musaed ê ku alîkariya vê zilzalê bike di nuqtak mueyen bifecire yanî hesebî tebîa jeolojî erdê dibîn û tebîa jeolojî a erdê ji nuqtakê heya nuqtakê îxtîlaf dibin. Yanî heya ku em bîra jî dikolin bîrê bitrolê ji mentiqakê em nikar muqarene bi mentiqak de bikin. Dibê em bîrên îstikşafî bikolin em dîrase bikin yanî gelek ewamilnî hene. Ew pisporê erdhejê yê Holandî Frank Hoger dibêje ku îhtîmaleke mezin e di navbera 17 û 23 vê mehê de erdhej çêbibe. Gelek caran texmînê wî rast derketine. Tu çi dibêjî? Mamosta gorî me anka dekatirnî me jeolojî doktorekî me li Almanya xericî bû. Ji me behsa vê hawî kur me ev sual me ev yani me pirs me ser wî terehandibû. Bes got ino ilmiyen tişkî esasî esasî tune. Mamosta ew çilo dikin? Ew di meselen ew dikin dixin nîtaq zemenî. Meselen dibê bi emeliye dewrî ye. Meselen her çend sal muhtemel ev dexit digê terakumekî mueyen dîsa bifecire ev dexit. Yani çilo dikin mamosta ja dikin Mesela îhtîmalat e ya e ya nayê. Bes ino çilo dikin girê didim zemen û divê dîrasat wek mişter got dîrasatnî mueyen lazim di wê mentiqa muhtemel dîrasatnî dewrî mustemir lazim heya mere cewabekî bixeminîne. Ino tişikî serê sedî sed tune mamoste. Ji ev dibek mesela îhtîmalat e. Gelek spas mala te ava Ehmed Ehmed endezyarê jeolojî ji Almanya ji bajarê Braunschweig.